Dem baş bînerên hêja careke din bi xêr hatina we dikim di bernamek nû ji weşana zindî ya Facebooka Dengê Amerîka û huner û hunera dîjîtal. Ez Luqman Ehmed im li gel hevkarê xwe Ferhad Felahî me vê xelekê pêşkêşî we bikin. Hêvîdar im ku bi dilê we be û hûn jî ji aliyê xwe ve gi pirsê we hebin kerem bikin pirsê xwe bişînin û ji aliyê xwe jî heger hûn karin par vekin wê gelekî baş be. Belê Luqman ez jî silav dikim ji te re. Silav ji hemû temaşevanên me yê hêja ku li hemû cîhanê me dibînin. Weşanekî nû, weşanekî zindî ye hunera şêwekariya dîjîtal ke hunermend Luqman Ehmed pêşkeş dike dest pê kiriye. Em hêvî dikin hûn jî li her derekî me dibînin niha tendurist bin. Rexne, pêşniyar û pirsê we hebin ji kerema xwe ji me re bişînin li beşa komintê karin ji me re binivîsînin daxwaziyê we hebin ji pişka Kurdî ya Dengê Emrîka ser ser û ser çawa. Pirsekî wê yê taybet hebû ji ser hunera şêwekariya dîjîtal. Karin li beşa kominte de ji min re binivîsînin ku ez bigihîjînim hunermend Luqman Ehmed û Luqman jî bersiv bide. Ez bi soranî jî bi xêratin dikim Luqman. Ezîzan û xoşewîstan pexşî rastoxo me li Facebook û YouTubeî beşî Kurdî Dengê Emrîka li ser hunerî şêwekarî dîjîtal ke hunermend Luqman Ehmed pêşkeş tane kar destî pê kirdiwe. Her rexne û pêşniyarek hebû لە هەر کوێ جیهان کە ئێستا ئێمە ئەبینن لە خزمەتتان داین ئەتوانن لە بەشی comment بۆمان بنووسن هەر پرسیارێکتان هەبوو لەسەر هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ دیسان ئەتوانن ئاراستەی ئێمەی بکەن کە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد لێرە وەڵامتان بداتەوە لوقمان ئەز پڕ مەراق دکەم ئیرۆ چ لە جەم تە هەیە کەرەم بکە. بەلێ فەرهاد gelek spas carek dinê. Wek hûn dizanin me bernama xwe kirî du beş. Beşek jê bi kurtayî em behsa hinekî hunerê dikin, hunera nûjen û bandora wê li ser hunera cîhanê û me hinek xelek behs kir li taybetî jî hunera li Ewropa hatibû çêkirin, hatibû avakirin û bandor bê çiqasî li cîhana hunerî kirî heta roja îro jî. Îja me got hinekî em kesayetên dinê jî, kesayetên taybet ê ku bandor kirine, asta huneriya wan çiqasî bilind be, çiqasî nizm be, ew ne karê me yî lê belê wek karîgerî, wek bandor li cîhana hunerî kirine. Li Amerîka wek em dizan piraniya karên hunerî yan jî rêbaz û şêwazên ê nû li ê hunerî li Ewropa hatin çêkirin û li dinyayê bela bûn. Lê belê Amerîka jî wek em dizanin Amerîka her car xwestî tiştekî xwe yê taybet çêbike. Amerîka Li New Yorkê taybetî ji ber ku New York wê çaxê navendek gelekî girîng bû, grûpek ji hunermendên Emrîkî yanî heger paşmaya wan jî Ewropî bûn lê belê li Amerîka nasnameya Emrîkî yan jî bûn welatiyê Emrîkî û wek Emrîkî wek hunermendê Emrîkî xwe dan naskirin û li vê de dest bi xebatek nû, tevgerek nû ji bo hunerê kirin û navê bû Dibistana New Yorkê yan jî şêwaza New Yorkê ku bi vî navî hat kirin. Di nav de fotograf hebû yanî wênegirî, şêwekarî, em bêjin peykersazî û gelek tiştên cuda hetanî aliyê stayla modêl, cil û berg jî û di sînema de jî ewana gelek bandor kirin û ana hetanî ana jî bandor li Cîhana hunerî dike ku qonaxek nû ji hunera nûjen re vekir. Ji wan kesan a ê ku gelekî xwedî bandor e Andy Warhol e. Her kes wî nas dike. Andy Warhol di sala 1928 de hatî dinyayê li wilayeta Pennsylvania û di 1987 de jî jiyana xwe ji dest daye ku ev kesê han şêwazek taybet çêkir. Şêwaza wî çi bû? Fotograf, wênekêşî û aliyê modêl û sînema. Tev di tevlî hev kirin û bandorek mezin. Yanî ev kesê hanê wek kilîtekê bû ji bo hunermend yê dixwestin guhertinê di hunera xwe de bikin. Andy Warhol hingî karîzmatîk bû, karî û bandor li xelkê bikiraya, bandor li ragihandinê bikiraya. Tiştên wî gelekî cuda bûn, gotinî wî gelekî cuda bûn, gelek taybet bûn û ew bandora Marcel Duchamp gelek lê bûbû, ew hunermendê Fransî ê ku li New Yorkê wî jî giya Andy Warhol û hevalên wî ku xwestin hunerê biguherînin û her tiştên li ber çava, her tiştên li ber desta bikin huner û Andy Gelek tiştî wî na we dîtine, ez guman dikim. Ev hinekî ser jiyana wî, lê belê ez hinek dixwazim karî wî şanî we bidim. Marilyn Monroe yek ji tablînî ê gelekî naskirî ye. Wî bi renga dilîst, yanî wêne tanî ji ber ku fotografer bû, karîbû sûret digirtin, bes bi wan dilîst. Got bi rengê. Em bêjin çapên li ser hevirmêşê dilîst û bi renga dilîst. Rengê sade sade datanî ber hevdu û dest ku çav wan rengana têkelî hevdu bike û carcarna kolaj bi kar tanî û ew bi mebestên carna siyasî bûn jî li dijî rewşa siyasî ya cîhanê bû û carna jî ji bo ku qîmet bide kesên ê ku çewisandî di nav civatê de yanî wek Marilyn Monroe meselen gelek rexne lê dibûn, gelek kesê din hene. Mihemed Elî Klay ew lîstekvanê baksê yê naskirî ewana tev de Andy Warhol wan di karê xwe de bi kar anî ji ber ku xwest ku qîmetekî mezin bide wana. Hûn dibînin ev ji karê wî ne hûn li ser ekranê dibînin ez hinkî mezin bikim bê çawayî bi renga dilîst û bû Şêwazekî wî taybet rastî bala xwe dêne tenê bi reng reng diguhert. Em ê hinek ji karî wilo şanî we bidin. Hûn dibînin ev gul in bi çawa kiriyê ka em werin yeka din. Ev jî bala xwe dêne ev serokê Çîna berê yê Mao Tse Tongê bê çawa kiriyê. Hûn dibînin him boyax him bi bi reng û Endî çi kir? Endî karekî wî hebû. Karê dûbarekirinê. Ji bo ku çav fêr bibe dûbare dikir. Tab yanî Elvis Presley jî heye. Ew dengbêjê Emerîkî yê naskirî. Sûretî wî bi çend şêwaza girtî, bi çend renga girtî ji bo çav. Dibêje çav wek kamêrê ye. Li dû hevdû wextê me re sûretekî dikişîne. Me re carekê lê dixîne. Ne di wê carê tenê sûretê kişandin. Lê belê li dû hevdû li dû hevdû gelek frêm hene. Ewana dike sûretekî çêdike. Ji ber lo Endî ew teknîka di fotografê de anî nav hunerê de, hunera berçav û di gelek pêşengeha cî kar karên bi vî rengî kirin. Hûn dibînin sûreteke ê malbatekê bê çawa kirî bi çend renga girtî ye. Ferhad ez bawer dikim tu aliyê fotografê de tu baş î, tu van tiştana belkî tu jî zanibe bê çawa yî. Hûn dibînin? Belê Luqman, belê pir dîmenên pir Hûn dibînin bê çawa bi reng lîstî, yanî sûreteke lê belê bi reng lîstî. Ev jî sûretê Andy bi xwe ye bê çawa kirî hûn dibînin? Çawa êgo karê çapkirinê, karê desta êgo ser hevir mêş dikin, wan êgo li ser cil û berga dixînin, ew vî kara zanin ji ber ku wana ne reng ne wek boyaxê ti rengekî li ser rengekî naxîne. Yanî bi hev dûr têkel nake. Tu pêşî rengekî lê dixînî, tu radiceyê, tu rengekî din ê lê dixînî, tu rengekî din. Bi vî rengî, bi vî şêwazî reng dikevin ser hevdû de û şikil çêdibe. Îja Andy diguhert, wextê ku rengek dixist lazim ew li ser hevdû kevin. Yanî ew rengana di eynî cî kevin. Lê belê Andy diguhert. Em ê îro jî mê li ser Prokitiyê dî behsa vî tiştê hanê bikin ji ber ku hinek tiştên Di nav destê me de hene Procreate amade kirî ku bi riya wan em karin tiştekî wek karê Andy Warhol çêbikin. Dibînin? Bê çi tiştê xerîb çêkirine û bi rastî bandorek mezin yanî Andy kesekî pir naskirî dibêjin wî huner xist qonaxek nû de. Pop art çêbû û wekî dinê jî hin dîbistanên din hatin çêkirin. Belkî ji bo Rojhilata Navîn ne gelkî balkêş e, yanî em bêjin ji bo welatê Kurda û deverên li Rojhilata Navîn gelkî xelk hez nakin ji ber ku çavê xelkê fêr nebûyî, hez dikin ji hunera klasîk ya berçav. Lê belê li Ewropa û li Amerîka gelekî bandorek mezin kiriye. Dibînin bê çawa tiştê siyasî ji nav de hene. Evana ew dema Andy şerê ê li dijî reşan hebû, reşên Emrîkî, ku ew jî mesela nicatperestiyê. Andy ji wan kesana bû ku bi mafê mirova re bû, dixwest ku bi aliyê regez perezît û aliyê dinê jî aliyê nicatperestiyê ku lazim ra bê rakirin, lazim mirov mafî hebe û ew jî em bêjin wek kreditekê bû ji Andy re ku hunera xwe dixist beşek ji kar û xebatê civakî de ku mafê mirovan, mafê însan di nav hunerê de bê diyarkirin, bi şêwaza xwe wî ev tişta danî ber çavan. Ka em wilo hinek tiştê dinê jî. Yanî gelek ana hawê wî dikin, gelek kar em dibînin hawê hawê endî dikin. Bala xwe bidêne min e gulekê, sûretê gulekê bê çawa kirî yek, du, do eynî gul e. Dibînin çawa guhertiye. Tenê bi renga lîstî yanî şikil ew şikil e lê belê bi renga guhertina renga kiriye. Ev jî Mao Tse Tong bê çawa kirî jê çend şikil dayî wîna. Ez bêjim evana ê ana li ber destan e. Ev jî ji Galîriya Niştimanî a Emerîkî ye. Ev jî hinek karî wî ê sketch in ê ku çêkirine. Bala xwe lê mere dibîne, mere pê zane ku bandora hunera Ewropî ya nûjen taybetî Matisse wan, Picasso wan lê bûye. Xanê de ke xeta wî xetek wilo li dû hev e, xetek nerm e bi kar aniye. Baş. Ferhad baş wilo em. Pir baş e. Belê Luqman dest te sax be bi rastî pir balkêş bû. Andy Warhol bi rastî mirovekî gelekî naskirî ye. Belê. Ji hunera nûjen em bêjin hunera Emrîkî, bi taybetî hunera Emrîkî, hunera Rojava. Gelekî baş bû. Spas ji bo wan zanyariyan. Dîsa mirov carekî din vedigere ser zanyariyê ku belkî berê bihîstibin, belkî bes bi wê kûrahiyê nebû. Gelekî spas û gelekî baş bû. Luqman ez dibêjim em herin navberê ku em karin beşa duwê bernameyê dest pê bikin. Çawa gelekî baş. Tamam temaşevanê hêja em vedigerin cem we. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Belê carek dinê silav ji we re. Em herin beşê duyem, beşê kar, hunera dîjîtal û em çawa karin hunera dîjîtal bi kar bînin û têxin xizmeta nerîn, behreya xwe, em tişta biafirînin li gor dilê xwe. Wek min got hunera dîjîtal li pêş diçe. Hêvî dikim ku her kes ê ku hez dike, ji hunerê hez dike ku derfetayê tune bi hunera em bêjin normal bi kar bîne, karibe ev tişta ev hunera dîjîtal bi kar bîne ji ber ku alîkariyê dike. Em ê îro wek me behsa Andy kir, em ê hinekî li ser karî wî jî em ê biaxivin. Yanî kar em ê wek karî wî bikin, niha wê karî wî. Niha Andy bi dest çêdikir wê çaxê. Yanî wextê ku kar dikir. Niha li ser softwareên, programên ê dîzayn ya grafîkê ew tişta gelek heye. Ê ku ser photoshopê kar kiriye zanibî tiştê hanê. Lê belê li Procreate bernameyê ê ê şêwekariyê ewana berê tune bûn. Niha Procreate ew tişta lê zêde kiriye di nav adjustment yanî di nav ev em bêjin alîkar, amîrên alîkarê alîkariyê û kargeriyê li ser wêneya ku em çêbikin. Ew ne karê resm e. Yanî ez bêjim çawa ferqayê çi ye. Vê de ez wextê ku resm dikim ez werim ana tiştekî bi desta çêdikim. Dibînin? Ez bi desta veya karê şêwekar ez bi qelema xwe bi destê xwe tiştekî çêdikim diafirînim. Destê kompûter destê em bêjin karîgeriya Softwareê li ser wê tune ji ber ku ez çêdikim. Çawa ez dixwazim ez karim qalind bikim, zirav bikim û ez bi destê xwe çilo dixwazim çêbikim. Lê belê aliyê din ev beşê din adjustment yan jî karîgerî, amîr, keresteyê ku hatine çêkirin. Ez wilo bêjim em bi çend navan bêjin ji ber ku bi rastî her nek ji derkê anîne. Ewana êdî destê te tê tune yê. Yanî ew ji ber xwe ve tu caz klîk dike tenê tu hinekî guhertinê tu pê tu mezin dik bilind dike dadixîni kêm dike zêde dike ew ji te re ji ber xwe ve tişta diguherîne û li gor em bêjin tiştên amadekirî tiştên elektronîk ku hatine çêkirin ew hesabê hesabê softwareê ji te re tiştekî dide te bi rastî gelekî balkêş e ku demekê li me re demek gelekî dûm û dirêj li me re kurt dike Carkê bi klîkekê ew tişta tê çêkirin. Ka bi hev dûr binerin, em bi binrin bê ka ew çi ne wan tiştan e. Em ê em bixwazin em tiştekî bînin, em dikarin wêneyekî bînin, wêneyê kesekî ew yan jî tabloyekî. Lê belê em bera ser wêneyê kesekî ji bo ku xweşik diyar be. Wêneyê kesekî bînin em ê çawa bînin? Wêneyekî fotograf yan jî resim we çêkiribe, berê we çêkiribe. Ka ez ê werim Ez ê derbas, ez ê sûretekî bînim derbasî hundirê. Hûn karin ji bo resim jî çêbikin. Yanî hûn karin resima xwe çêbikin dawî ew karîgeriya ew em tiştê ku em ê bikin hûn li ser bikin. Lê belê ji bo ku ez bi şirove bikim ji we re çawayî ji bo wextê jî em ê pêşî sûretekî hazir bînin û li ser kar bikin li du wêna jî hinek gavê din em ê berdewam bikin. Em ê sûretekî derbasî hundirê wê bikin. Em bêjin sûretekî kê? Sûret li gelek sûret in. Ka em yekî mamoste Şêrgo bînin. Ya ew vana em çêkirin hinek ji wan Abdullah Goran em çêkirî Elî Merdan ya Ezîz Şarox meselen em kesekî bînin bera em viya bînin. Ev ya ji ber ku sûret wêneyê me anî. Baş ana ev sûret li cem me yê. Em dixwazin sûretê mamoste Şêrgo hinekî guhertinê tê bikim. Ana gozê werin vê de adjustment li binî chromatic ez baş nabînim. Aberration. Ew çi dike? Ev ya reng wek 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 karê Andy Warhol em wê wilo bikin ji me re. Em klîk bikin ana vanê dinê jî option in li cem me lê evana ji bo tiştên dinê ne. Em ê karin hêdî hêdî em karin ser bes me behsa Andy kir em dixwazin Andy bînin vê de û em hinek tiştê ku wî kiribû em li vê de li ser vî wêneyê bi kar bînin. Ka ez pêşî sûretê mamoste Şêrgo hinkî Biçûk bikim ji bo ku bêtir xanê bi em ê ahwlo bikin. Ya jî ez ê ahwlo bikim bera bi vî rengî bi. Ahwlo yê xweşiktir xanê bike. Baş. Bera vê teve. Kam yorin? Em ê werin chromatic, em ê klîk bikin. Me klîk kir. Li cem me pencil heye û li cem me layer heye. Çi yê pencil? Layer çi ferqa wan e? Li pencil ciyekî tenê ku ez bixwazim di çavî di guhertinekê bikim ya bixwazim di di ciyekî beşekî biçûk karîgeriyê bikim ez ê pencil bikar bînim ji bo ku ez li ser wêneyê gişî bikar nekim. Layer li ser wê qatê gişî bandorê dike. Ez bera bikim layer. Wala xwe dêne li cem me Di aliyê wê hene. Ka ez werim ana bala xwe têne ev wek guroverekê li cem hûn dibînin. Ez wê çilo ez wê bînim aliyê viyalî û ez destê xwe bi qelemê ez guhertinê. Ez niha hûn dibînin xeta şîn li jor li jor çawa dirêj dibe. Hûn dibînin çawa guhertin dibe. Te dî bê çawa bû sûret ji hevdu cuda bû. Ez ana dîsanê werim ser ev gurovera han ez wê bînim ez wê digerînim niha bala xwe dêne sûret tê guhertin. Wala xwe dênê hîna jî ez wê mezin bikim. Li vê de guhertina bandorê yanî bala xwe dênê çawa ez wê diguherînim ez tişta dikim ha guhertinê dikim li vê de. Li binî xwanê dike ji were ji xwe. Ev ya yekê. Ka ez werim a dinê. A din çi ye? Displace. Ez ê werim yanî beşekê beşê duyem jî min klîk kir. Bala xwe dênê. Dîsanê bi qelema xwe zêdînim ser û ez diguherînim. Hûn dibînin bînerên hêja çawa guhertin çêdibe. Çi dike ev tiştê hanê? Ev renga ji hevdû derdixîne. Rengê ku di vî sûretî de ji hevdû cuda dike û wan herek dike ser qatekê û wan ji hevdû dûr dixîne. Bala xwe dên îca li gor li gor wêneyê yanî dîzaynekî gelkî xweşik çêdibe. Hûn dibînin çiqasî xweşik çêdibe aholo. Hûn dibînin bi ça dike. Ez wê zelal dikim wê evana jî optionê wê ne ku ez bi destika destikê wê digirim û diguherînim. Hûn dibînin çiqasî guhertin çêdibe, wê vedigerîn wek berê hêdî hêdî guhertinê ji min re dike. Ez derkevim ji vê de. Ana wextê ku min vî sureta min çêkir min xilas kir wek ez dixwazim. Hewlo. Baş suretê xwe bînim ortê. Ez karim veya bikim tablok û tiştekî din lê zêde bikim. Bala xwe dê li cem min tiştek hat çêkirin. Ez karim qatekî dîn vê de. Ji bo vana ji bo kesê ku bixwe suretê xwe û ez werim rengekî bira tarî bi hinekî ez dagirim. Ez karim werin vê de nivîsandinekê bikim. Tiştekî binivîsîm ya tiştekî ser resim bikim. Qatek nuh. Ez werim bira vî renga bi û ez firça xwe bikim. Bira ev aveya. Hinkî tarîtir bikim. Wilo. Mesin. Ev wek hunera nûjen e. Em anan hunerek nûjen çêdikin. Xwedinê. Her carê bi reng biguherînim. Ez renga rengê gotê de hene ez vê de zêde zêde dikim. Ev vî şêwazî ala xwe dêne çawa ne karîbû vê wêneyek wêneyek bû wê sûretek bû min hinekî guhertin tê dikir û min kir wek karê nêzîkî karê Andy Andy Warhol bê çawa reng ji hevdu cuda bûn û ja dikare mere kare bilî zil vê de. Bala xwe dênê kar ez karim gelek tişta li ser bikim yanî bi riya firça xwe ez dîsan derbasî aliyê resim yan hunerê bibim. Yanî ez bêjim gelek guhertin mere kar tê dike li gor xwe. Ev ya ji bo karê nûjen, karê dîzaynê, karê grafîkê ev alîkariyê dike. Kesê ku grafîkê dike kare alî wan bike, kesê ku dîzaynê dike kare alî wan bike, kesê ku ji bo televîzyonê jî kar dike kare alî wan bike, kesê ji bo em bêjin wênekêşiyê yan jî nîgarkêşiyê ew jî alî wan dike ji ber ku dikare wek dibe wek beşek ji kolac û mere kare guhertinê tê dibike. Hûn dibînin çawa hat guhertin ti tiştekî amade dike, tiştekî diafirîne bi rengê xwe, bi şêwaza xwe lê belê bi alîkariya softwareê. Belê Luqman bi rastî pir balkêş û pir jî dîmenekî cuda. Te dî Ferhat bi çilo bi lez yanî ana ez gelkî wilo te dî bi bela ku em di nav dersê de ne yanî em em naxwazin di nav weşanê de ne ez naxwazim gelekî wilo hûrbîniyê ez bes tenê hinek teknîk şanî we dim lê belê ku ez bixwazim kar bikim ez hinek wexta zêde bidêmê saetek di saeta li ser rûnêm ez karim tiştekî gelekî balkêş ku bi bi rastî wek tabloyekê dilê min jê re bixwaze ez karim bela bikim par vekim Çap bikim ji xwe re, ez çi bixwazim ez karim bikim. Ev ya ji bo her tiştî dibe, ne tenê ji bo sûreta. Yanî ez ana em werin yeka nih, bereqe ez ez veya rajêmê kamyon rakin, bira vala bi û ez dîsanê werim em ê sûretekî din yê tablo yanî yê min çêkirî mesela ez ê tabloyekê bînim em ê hinek tiştê dinê jî wextê ku em birisimînin wê çawa be. Ez ana werim Em ê bêjin sûretekî derbas bik. Em bêjin sûretê kê bera kanî, hunermend kanî. Ev hunermenda hêja kanî gelek ji wê nas dikin. Ev wêne min jêr çêkiriye. Bi dijîtalê min çêkir. Em ê ana hinek guhertin. Ana ev normal e. Lê em ê hinek guhertin tê bikin. Kam çawa guhertinê tê bikin? Em bikin wek karekî nûjen. Yanî em ev ya piçekî klasîk xwanê dike. Lê belê ez ê biguherînim, ez dixwazim hinek karîgerî lê bikim. Wek min got, em bi rehetî karin werin vê de adjustment û li vê de evana gelek ringê wan hene. Lê ez ê em gelekî ana ser karê Andy em kar dikin yê chromatic ez ê ez ê klîk bikim û ez ê ser ser layer. Bala xwe dêne cem min di optionê wan hene. Ez ê a yekê û ya duyem heye. Ev ya grover heye. Wextê ku ez tînim yanî çi dike ev grovera hanê? Ev ya nîşan, ev nîşana han çi dike? Berê guhertinê yanî ez reng bi kî dev alî dibim? Vî alî dibim ya vî alî bi jor bi xwar tê ev alîkariya min dike. Ez beraber vî alî. Baş e. Niha min piştî min anî, min nîşana xwe anî ciyê ku ez dixwazim, ez ê qelema xwe bigirim. Xeta xwe wê xetek şîn ana derkeve li jor. Heger ez dînim ser bala xwe dêne xeta şîn dest pê kir li jor. Heger hûn dibînin jorê li jora pencerê hûn dibînin. Rada mezin kir ji xwe dibîn hûn dibînin xet ez her destê xwe bi alî vî alî tînim. Hûn dibînin çawa dibe. Xet zêde dibe. Bi alî rastê dest dikişînim xet zêde dibe. Dibînin bi çawa guhertin tê çêbû. Ha, heya dawî. Ana min li cem xwe çêkir. Bes ez ê vê grovera bigirim. Ez ê zêde bikim. Hûn dibînin? Min çawa kir? Anî aliyê vî alî. Aliyê xwarê. Hûn dibînin çawa sûret tê guhertin? Vê de jî li cem min tê guhertin bala xwe dêne sûret çawa dibe? Xwar dike li binî ji min re xwarbûnekê wilo didê, meylekê didê wek guhertinekê dike. Dibînin çawa dibe? Ev alîkariya min dike ji bo xweşikbûnekê ku ez taybet bixwazim ku guhertinê bikim. Ya dinê ya dinê bê nîşane ji ber xwe çêdike. Displaced. Ev ya çi dike? Veya rengan ji hevdû derdixîne. Kamê wê me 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 nîşan kir, me klîk kir û ez ê werim dîsanê pênûsa xwe dînim jor û biguherînim. Bala xwe dênê. Ferhat tu dibînî bê çi qasî çi guhertinê dike. Belê Luqman pir balkêş e. Ew ê ku ez jê fam dikim Luqman ji ber mesela rengê û reng rengên bingehîn ya dîmenê ku demê ku dest pê dike sûr û kesk û şîn dibin û tê bi wan leyera ji hevûdû cuda dike bi sîstemekî nû softwarekî bi kompûtera îro em bêjin ku asantir bibe rengê kesk û zer û ez bêjim sor dibînim niha li vir wana ji hevûdû cuda dike. Tiştekî pir balkêş e. Berê da bi sîstema kevn demê ku wê tiştê dihat kirin pir zehmet bû Luqman. Ez zanim. Bila heyata jî Ez zanim. zanim bi tu jî bi wê xebitî Ez zanim bê pir çare. karekî giran bû bi rastî. Ji ber lo bala xwe dê yanî ez dibêjim bê çi evena wek karê Andy ew ez bêm qey ev bername ji karê Andy ji ber lo me qala Andy Andy Warhol kir bê çi qasî karîgerî gerkiya karîgerî kirî li ser heme tiştî. Yanî ev fikra ku çêbûyî ji wî anîne rastî, evan kesanê ku dixebitin li ser karê dîzayn û dixwazin ku update bikin, tiştê nû derbasî software bikin, evanê ku grafîk û dîzaynê kar dikin. Wek te got berê gelkî zehmet bû. Yanî ez min kar kirî, min bi desta jî kar kirî, li ser kompîterê jî. Berê me çêdikir, me rengê ewlî da tanî. Yanî wek ez bêjim niha hûn dibînin ev sûretê li pêşî me ewlî a şîrkî çêdikir. Hûn dibînin ev ya a li vî alî a ser destê A ser aliyê min rastê ya yekem me ewlî ew qata me sûretek çêdikir dawiyê me yek jê kapî ji wê dibir dawiyê me a kesk dibir dawiyê me a sor dibir û ja me tevlî hevdu dikir pir xeb yanî pir karekî prosesek pir zehmet bû heger şaştî kebe jî karê te giş têk diçû dawiyê photoshop hat photoshop ew tişta hinekî li ser kar kir update kir lê belê zeîf bû dibê dîsanê tu bi desta te çêbikira te kapî dikir û yek te tanî serê kê û dibê markta wê na yanî nîşana wê li ser hevdu bi pir karekî zehmet bû. Niha yanî bername ez çi bêjim gelkî li pêş ketî bi klîkekê tu bala xwe dênê û ev bername bi xwe ev bername ya Procreate bernama gelekî wek min gotî bû yanî erzan e sivik e û bernama gelekî li pêş xistin yanî ez karim şêwazekî hunerî çêbikim nêzîkî Andy bala xwe dênê bê çawa çêbû. Pir tiştekî bingehî ye Luqman li hunerê de bi taybetî fotografî, sînema, şêwekarî wana wana reng bingeh in. Ku mirovê ku reng nas bike zanê form çawa awa dibe zanê li ku kîjan reng bi rûna ji ber wê ku rûnakî ye ku reng çêdike em hemû wan tişta Gerek êdî demê ku huner dest pê bike wan bingeh li cem te jî çêdibin. Bi rastî ew tiştekî pir balkêş e û îro teknolojiya îroyê wê derfetê dide ku tiştekî ewsa bê çêkirin gelekî gelekî balkêş e. Belê. Û ev ev xeleka serekî ji ber wilo jî em bernama xwe her berdewam dikin, em li ser disekinin, em dixwazin bi we re par bikin. Ji ber ku ev alîkariyê dike. Yanî ew şûna hunera klasîk yan jî ya normal em bêjin nagire. Ya xwezayî nagire ji ber ku ew huner yanî behre divê behra behreya te hebe tu li ser kar dike xweşbûnek wê jî heyî taybetî ku wextê got raci firça xwe ya qelema xwe pênûsa xwe nizanim tu çawa dike ew nagire şûnayîne bes ev çi dike ev karê me re sivik dike karê me re xweş dike û ji bo min gotibû jî ji bo kesê ku ew tecrûbe nekiriye yanî derbasî nav hunerê gelkî nebûye dixwaze ku tiştekî biafirîne ev rê dide wana wextê ku zûlo dikim Pir xweşbûnekê dim. Min bala xwe bidêne ana ez dikarim çi bikim. Niha me ev sûret anîne. Ê baş min wilo ji xwe re lîst min got ev kara ez bikim û ez giyam ez werim vê de hinek guhertin min kir ne ev veya min tiştek danî ser ser rajê min belê. Niha em bînin ev sûreta me danî me ne guhertin kir. Ez çawa bikim îca ez ê ser kar bikim ji xwe re tiştekî çê bikim. Ez ê werim niha rengê sor. Firça xwe jî bikim beraqe firça me beraqe painting bi. Cec brush ez ê wê bînim û ez ê piçekî biçûçik bikim. Bala xwe dêne zana guhertina hinek guhertin bikim. Li ser wê yan jî qatek nuh çê bikim. Baş hûn dibînin? Ez ê werin. Ji xwe re hinek guhertin li ser bikim. Aha. Bera hunermend kanîn me bibûre me yê me yê kir kir nimûnak ji bo karê hunerî lê belê ew xweşbûneke ji ber ku em em dixwazin aliyê hunerî jî bi kar bînin çawa me re kar guhertinek hunerî li ser wêneyekê bike. Ez werim aliyê din ez bêjim sor sora be firça xwe biguherînim. Werim firça din vê firçê. Meselen ez wilo ez tiştekî vê şêwazî çê bikim rengê xwe biguherînim. û ez werim xwazim sorê tarî û ez firça xwe bikim ev ya water ev rengê hanê. Niha dîsanê jî karim guhertin. Bala xwe dê ana milo hinek guhertin tê dikir. Ez dîsanê karim ez werim dîsanê werim adjustment ev yanê dîsanê werim chromatic û dîsanê biguherînim. Dên dibînin? Niha ew tiştê min guhert. Ez hewlo bikim. Zelal bikim. Û hinkî têkelî hevdû bikim. Dibînin? De baş e, bala xwe dê bê çi qese derfetê dide me re. Hûn dibînin? Çi qese guhertinê dide me re ku alîkariyê dike tu tiştekî çê bike, tiştekî gelkî xweş. Tiştekî din, ana li vê dem wilo kir xelas bû li cem min karê min. Dika zor im ser leyera xwe ez biçûk jî bikim. Li vê de tê bîra we me gotibû em Guhertinên ku dîsanê girêdana yê Photoshop yanî wêneyê heye Procreate zêde kirî li xwe hûn dibînin li ber qatê herfa in heye normal yanî ew normal e. Bes wextê ku ez bigo lê klîk bikim bala xwe didêne çend option li pêşiya min hene bala xwe bidê. Tariyê nizanim reng tê guhertin reng zelal dibe reng gelekî ronî dibe ewana. Ka em biguher em binerin bê ka çi qasî guhertin dibe. Heger ez dibikim dark bine bala xwe bidêne bê çi qasî li cî di tê guhertin. Hûn dibînin? Ev bi xwe jî alîkarîkê didime. Ha. Niha wêneyek wilo cem çêbû, dîzaynek li cem min çêbû. Îca tê biceribîne. Carek, du car, sê car heya ku min rengekî me re bixwaz ez bêjim ez vî renga dixwazim. Ez bêjim tiştekî ewl û xweşik e. La xwe dîn ew tiştê dorayê çû tenê bandorê ê di hundir de ji min derket û ez karim veya bikim wek bergê pirtûkekê, bergê rojnamakê, bikim wêneyek bo CD-yekê tiştekî wilo ez karim bikim di nav 10 15 deqa de me re tiştekî wilo kar çêbike bi lez. Ka em çi bikin em êja dest pêkê resim bikin em bera hinekî ka ez dîsanê werim. Ez dixwazim derbasî wê bim jêr bêjim kanî ji min re beraqe Facebook live çêbibe. Em ê hinekî tiştekî bikin û em ê guhertinê li ser bikin. Wek ana me ev karîgeriya kir, em ê wilo li ser resmekê ku em çêbikin. Niha wêne we fêm kir ez nizanim ez dixwazim carek din jî ez yekê Ferhat ez. Tiştekî din nimûnak nîbîn ya bi dest ez çê bikim tu çawa Belê çawa dixwazî Luqman em benda te ne li vir. Min got ji bo ku ez dîsanê tika bera sûretekî din jî bînim ji bo ku bera têgihiştin bêtir bibe. Niha min qatek nih vekir ez ê sûretekî bînim em karin sûretekî derbas bikin. Bala xwe dê li vê de hûn ê klîk bikin ser ew ciyê kilît actions yanî eweya tu lê klîk dikî ser destê me rê çepê li vê de tê sûretekî derbas bike. Sûret gelek in. Dikar sûretekî tu çi bixwazî dikar kamê sûretî hespekî derbas bikin. Bera qene hespekî rengîn. Ev sûretê hest derbas kir. Hûn dibînin ev hespê hanê li cem min e. Baş ez vî hespê hanê hespekî normal sûreteke lê ez dixwazim hinek guhertinê tê bikim. Ez dixwazim bikim tablo. Yanî bikim dîzaynekî xweşik ne tablo. Ez ê werim vê de Adjustmentê wêna û dîsanê Chromatic ez ê ser klîk bikim û ez ê werim ser layera wêna. Bala xwe bidên du optiona didime. Dîsanê wek min got ez ê ya yekê ez wê bînim. Ev ya çi dike ev grovera hanê wek hûn dibînin groverê reng dibe. Kîjan alî ez dixwazim reng vî alî der vî alî der ez ew ew grovera hanê ew nîşana han ez diguherînim. Ana bera li vê de hûn karin dawiyê biguherînin. Me anî ciyekî ji ya girîng hûn dûrî sûret xînin. Ji ber ku di nava sûret de be ew guhertin nabe gelekî. Me hinkî dûr bibin ji bo ku em bibînin, bi çavê xwe bînin. Me bir ez ê ana niha nimlo kir û ez ê bi qelema xwe li jor niha dest bi guhertinê kir. Bala xwe dên ez dikişînim. Xeta şîn derdikeve li jor. Hûn dibînin? Çawa ji hevdu reng derketin. Rengê wêna zer, sorê vekirî û şîn derdikeve ji hevdu. Niha ez çi bikim? Ez ev nîşana xwe biguherînim. Heh. Nîşana xwe anî jor, anî xwar, anî kêlekê. Me anî ortê derdikeve bine nêzîkî hevdu dibe. Bes wextê ez dibim, ja li gor we hûn kû de dixwazin hûn karin bibin. Evana jî wê nêzîkî hevdu dike. Di bala xwe dênê me gotibû guhertinê dike. Piçik guhertinekê dike ji ber ku aliyê dîzaynê vê guhertinê dike. Bala xwe dênê çawa bine tenê ji alîkî dibe hindikekî. Ev ya ya yekem e, ya duyem em werin. Ez ê vegerim her du tiliya. Ez ê werim ser ya duyem. Ya duyem ez ê wê jî niha min danî ser dîsanê firça qelema xwe ev ya wan renga gelkî dûrî hevdu dike. Ya yekem rengê ji nêzîkî hevdu yanî ji gelkî dûr nabe wan ser hevdu dihêle ev ya renga her rengekî cuda dike û dûrî hevdu dibe wek tu bixwaze. Hûn dikarin gelekî dûrî hevdu bikin, nêzîkî hevdu bikin, bibin jor. A tiştekî wilo bala xwe dêne çiqasî xweşik ne. Awayekî ketina hevdu de. Li vê de ez tarî dikim bala xwe dêne çawa dibe. Ê serekî ji mir derdikeve hespê min sûretê min ê ewilî baş rengê derdikeve vanê dinê jî pişkî li paş wilo tên veşartin. Ez karim gelekî ronî bikim û ev jî wê dike wek xumamê. Niha li cem min wêneyek vî rengî çêbû. Ez dixwazim paş wêna yekê çêbikim veya bînim jor û vî rengê hanê dagirim bi rengê bera çi be? Bera rengekî tarî be. Min dagirt. We dît bê çawa çêbû. Min tu dibê çiqasî xweşik wek tabloyekê çêdibe û mere kare ez karim hîna jî yanî gelek guhertinê tê bikim rastî. Ez bikim hinekî din. Ez werim dîsanê werim vê de bêjim chromatic û ez ya yekê hîn jî ez guhertinê tê dikim. Gelek guhertin. Ev wek karê ND Go bi renga dilîst reng ji hevdu cuda dikirin. Wilo, wilo bine bi çawa çêbû. Niha we dît bê çi qese guhertin min çêkir. Yanî ew hespê hanê sûretekî hesp bû lê belê min gelek guhertin tê çêkir ji mir şiklek derket. Ev hunera em bêjin hunera nûjen min karîbû wêneyekê yan jî tabloyekê yan jî berhemekê çêbikim di rêka Procreate ku sûretek bû li cem min sûretekî normal min anîbû ev sûreta min guhert û min kir. Kir şiklekî din. Niha firça min ya çikê kaz binerim ez tiştekî wilo lê zêde bikim bê çawa dibe. Ha xweşiktir wa derket. Bala xwe dênê. Wek pitkê reng li ser dixînim. Wilo. Çik bikim. Û rengê wê hinkî biguherînim. Em bêjin wek wek nimûne yanî ji bo ku ne ew ê şert be yanî ku em wilo bikin herek li gor dilê xwe li gor hezkirina xwe çawa bixwaze lê belê ev şêwaz ya ku mere kari çê bike hewa me kir tablo û me ev tablo çê kir di nava Çend deqa di gelekî demek kurt de ku tu kar gelek îca wek min got yanî derfeta we heye piştî ku min ev tişta amade kir ez karim werim ana guhertinî bikim werim firça xwe biguherînim bikim çi firça ku ez bixwazim çi rengê ku ez bixwazim qatek niha min ser qatê çêkiriye ser qatayê bera ez qatek nih çêbikim çêtir dibe ez niha radicêmê ya jî eh bira wilo be rakim. Bera ti garî ti ti tiştek li ser tune bi zelal be zê qatek nuh çê bikim ji bo ku ji hev du cuda bin firça xwe Wilo çend çi kal vê de dênim firça xwe gelek heyî gelek rê hene mere kari ha bera ev be ez bikim kesk Hinekî sor jî têxim nav de. Û zer. Dê wek dîkorekî ji me re çêdibe, wek tabloyekî bi rastî ez bêjim, ez nabêjim dîkor em bêjin tablo çêdibe bi rastî. Wek berhemekê me re kari biafirîne, me re kari gelek guhertinê tê dibike, me re kari bi şêwazekî gelkî xweşik Kaz bikim duplicate. Bala xwe dê min kir du car rengê bêtir vebû. Ah wilo mere kari ji xwe re berhemekê biafirîne. Belê Luqman tiştekî pir balkêş nava wê meselê de heye ew jî ew ye ku ji bo wan mijaran bi taybetî wê mijarê ku em niha dibînin hunerê ku Andy Warhol awa kiriye ez nabêjim na bes dibêjim tam ne hewce ye ku mirov şêwekar jî bê. Tenê bi ew ê ku îngilîzî da dibêjin creative bûn e. Creative, belê. Ew ê ku çiqas karê Dahînan û belê dahînan bike belê. û tiştên nû ava bike Belê. ser bingehekî dîjîtal. Pir Eyn wilo ye. balkêş. Ez jî ji xwe fikre giştik wilo ye Firad. Yanî ev bername em çê dikin em ji bo kesê ku ne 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 hunermend bin yanî bêtir ji bo ku em bala xelkê bikişînin, bala bînerê xwe bikişînin ku em karibin riya hunerê li ber xelkê vekin. Yanî metirsiyek heye ne tenê li cem Kurda, li cem gel li cîhanê, seranserî cîhanê heye ku metirsiyek heye wextê yek dibînî ya pirsek heye dibêje ez nikarim hunerê çêbikim. Huner tiştekî pir zehmet e. Ez nikarim çêbikim. Ême em dixwazin wê wê ew tirsa hanê bişkenînin ku em rê bidin her kesekî xwe biceribîne ku kare tiştekî ava bike ji xwe re yanî berhemekê çêbike. Em bêjin nabe ku yek Berê têkiliya wî bi rengar tune be, bi xet û xêzar tune be, golo yekser bibe hunermend. Lê belê evana çi dikin? Dihêle dibe derî. Yanî çi dike? Huner huner girêdanayê bi hezkirinê ve heye Ferhat can. Meselen ku hezkirin ku yek ji hunerê hez neke, ji muzîkê hez neke, nikare Gelekî pê mijûl bibe ji ber ku wextekê ji dixwe, wextek zêde ji me re dixwe, tab me re pêr diweste, gelek cara me re aciz dibe pê. Lê belê wextê me re jê hez dike, tu pêr berdewam dike, tu qet jê naweste, eweya dihêle ku tu serkeve û demekê dirêj serborek li dû me re çêdibe, ew dihêle tu renga fêm dike, tu firça xwe baş nas dike, tu zani destê xwe çawa kontrol bike, çav û dest bi hevdûr çawa kar dikin, ewana giştik bi riya kar gelek kar tê yanî divê ku me re gelekî pê kar bike. Ê ku nekiribe evane van ev bernama ku em ser dişuxulin û em ser kar dikin û em em şirove dikin ji we re, ew dihêle bibe dergehek ku hûn xwe biceribînin. Yanî ê ku berê nekiribe Kari berê nizanib renga. Kari bi riya bala xwe dê ê ku nizanib qet renga bi kar bîne. Min sûretek anî, min sûretekî normal anî. Ew sûreta min di riya yanî optionekê yan jî klîkekê yan jî em bêjin amîrek li vê de heyî ku alîkariya min dike, desteya alîkariyê didime. Ew. Di riya wê re min guhertin di renga dikir û min dît waw çi rengê xweşik derdikevin. Ew ya dihêle çavê te zengîn bibe, piştre bi wextê îja tu wextê tu çê bike ew alîkariyê dike mejiyê te ji ber ku mejî ezber dike. Mejî tiştê ku dibîne, tiştê ku dike ezber dike û di bîranîna mejî de dimîne. Wextê ku mere tê îja mere ji xwe dike ew derdikeve. Ji ber lo jî kesê ku hunera akademî dixwînin ewana Du sala bawer dikim nizanim çend sala yanî tenê karê portrê karê kapî dikin. Diwestin gelekî yanî dibê lazim tu vî tişta tu gelekî bikişîni gelekî. Îca dubare dikin. Bi bi dehê cara dubare dikin. Çima dixwazin ku mejî ezber bike. Yanî ew tişta ezber bike. Renga dibê biceribîn. Di vê tabloa ez dixwazim tu ji min pênc tabloa ji vê tabloyê çêbike. Wek hevdu. Dikin ji ber ku kapî dibe mejî îdî ezber dike û çav zengîn dibe û mejî zengîn dibe. Ji wextê ku tu tê bi serê xwe tu tiştekî dike pêwîst nake sûretek li pêşiya me re pêwî ema bi tenê me re ser kar dike. Ev ev Procreate yan dîjîtal ew alîkariyê dike bi rastî ji ber lo jî ez her car dibêjim ku hûn karibin derfet hebe bînerên me li ser kar bikin ji ber ku alîkariyê dike Mere kar gelek tiştê xweşik biafirîn. Yanî ev yanî ne ne resim bû, min desta çênekiriye veya tenê sûretek bû min anî û ez karibim min tiştek afirand. Ka bereqe em yeka dinê sûretekî din bînin bixwazin yan erê me sûretekî din bînin. Bereqe em vê vê xelekê li ser karê bandora guhertinê got çêdibin. Ez ê hinek tiştê din jî rêwe bidim. Kazê pelek nû çê bikim û ez ê werim dîsanê sûretekî bînim. Em ê wilo hinekî ser kar bikin, ez bawer dikim kam gulekê bînin. Ev gulana ji bexçê ji bexçê me girtine ez ê ji wir bînim. Ha. Ev gula gulek normal ji bex hûn karin ji mala xwe ji ber mala xwe gulekê me anî. Tiştek jêr navê me anî hundirê Procreate. Baş. Ez ê dixwazim hinekî guhertinê bikim. Ez dixwazim tiştekî xweşik li ser vê ez nikarim werim wê qut bikim. Bala xwe dênê heger ez werim qut bikim ez vana giştika dibê ez rajê mê ka ez rajim pirça xwe biçûcê bikim. Dibînin. Gelek wextê ji min bi xwe heya ez rajê mê û ez pak bikim û ez wilo bikim wextê ji min bi xwe. Baş ez dixwazim tiştekî çêbikim ji vê gula ku min bi kamêrê girtî malê. Ez werim dîsanê werim ser adjustment ê ku karîgeriyê dike. Hatim vê de werim chromatic û min dîsanê klîk kir. Me got di çikî hene. Me veya anî jor û ez bala xwe dê niha min dest pê kir. Dibînin? Ev yek ji guhertina. Ev ya piçekî guhertinê dike, bala xwe dêne ne guhertinê mezin, yanî renga wilo ji hevdu cuda dike. Lê belê ya duyem ya ku ji hevdu renga ji hevdu qut dike, ew gelekî xweşiktir li cem me xweşiktir dibe. Em ê wê werin wê û ez ê bêjim ji mir dest pê bik. Berave a biburin. Me ana klîk kir û ez ê firça xwe bînim. Hêdîka me guhert. A beraqe. Beravlo. Baş ana li vê de hinekî zelal bikim. Aliyê dinê jî. Xwe dît? Bê çawa min sûretek anî, sûretê min bû, min guhert. Ez karim hinekî din guhertinê tê bikim. Yanî ku ez bixwazim, ez karim Li vê de ez bêjim werim firça xwe qatek nuh çê bikim û rengê wê biguherînim. Bera rengê wê heger min got zer be ez ê bînim jor ji ber ku tî bin de. Bala xwe dênê çawa derket yan jî ez bera sor be. Kir sor. Çû rengê sor çû ez dixwazim rengekî piçekî tarî tarîtir be belkî xweşiktir be. Eh wilo baştir dibe. Na din qey tarîtir. Wilo baştir e. Reng ji ber ku dizane rengê roniyê yê, wextê ku reng binê wê tarî be ew bêtir derdikeve. We dît bê min çawa çêkir. Niha min ev ev tiştê hanê ava kir yanî bi bi sûretekî wek karê Andy me me çêkir. Ez karim çi bikim? Werim dîsanê firça xwe qatek nuh çêbikim, firça xwe bînim û ez guhertinê bikim. Lê ji xwe re yekê bineqînin ka kîjanê bineqînin. Ka em ê vê bineqînin vê çawayî firça xwe bikim bi rengekî piçekî vekirîtir ka min derim bê çi derdikeve me re. Em niha bi hevdû re diceribînin. Tiştekî serê min tune ye. Guhertin rengê sor nekî. Belkî pirtiqaliyê vekirî be. Wilo. Ez werim rengê şîn. Vî renga bînim. Hinekî têkelê hevdû bikim. Ah wilo. Ez karim veya bibim ciyekî print bikim. Ana wilo heger li gor dilê we bes be, wê bes be. Hûn dixwazin hîn cî lê zêde bikin. Hûn dixwazin tiştekî lê em bêjin beraq destê me rê jî tê de be. Ka ez ê yeka din çê bikim qatek ne û ez ê firça xwe bikim monoline. Aha. Okey kalografi. Anî rengê spî. Ha dixwazim tiştekî lê çê bikim. Tiştekî wilo min çêkir. Min kir ji xwe re tablok. Ala xwe dêne ez werim çûçik me bikim, mezin bikim li gor ku ez bixwazim. Ala xwe dêne bê çawa min tiştekî bi asanî Min pêwîst nake ku ez hunermend bim, pêwîst nake ku ez karê bi dest bikim. Tenê ji wêneya min anî û min kir tablo û min guhertinek biçûçik lê kir. Lê belê li gor dilê xwe. Yanî wek min got herek bi li gor guhertina xwe. Ya girîng hûn zanibin reng çawa karibin reng nêzîkî hevdû bi bera gelekî ne beloqî bi. Yanî min ji çavê me re ne çav jê nead çav jê hez bike nêzîkî wê bi. Ew alîkariyê dike dihêle ku tiştekî xweşik bê afirandin û çê bibe. Ferhat ez bawer dikim dema me bi dawî bû. Em sê du sê deqe dema me heye. Belê. Dixwazim belê. Belê. Timelapsa wê jî em karin bibînin. Belê, xweş e. Te dît Ferhat yanî min xwest ku ez bêjim bine ba min çawa tiştek anî gulek ji bexça xwe min lê zêde kir yanî hûn karin ê bixwaze ê te dî ku ji behreya wî hunerî hez dike tiştekî bike. Belê rast. Hûn karin li vê de ji xwe re tişta çêbikin. Yanî guhertina meselen tiştekî he. Belê rast e. Pir balkêş. Pir bi rastî. Hûn dikarin ji xwe re tişta bikin. Ana min wilo kir ne ne gelkî rengê tûj e. Lê belê ez werim dîsanê werim vê de herfa in min lê danî. Bala xwe dênê ez ana çi guhertinê bikim. Ah. Belê. Guhert niha niha kêm kir. Hûn dibînin? Niha ji min re ev xetana ji min re kêm kir. Bû wek niyonê li dora wê na. Belê rast. Baş kamê em ê li Timeslapa wê jî binerin. Okey. Ka carek din ê Ferhat Karin belê piçekî mezintir bikin ku baş xuya bê. Belê pir xweş bi rastî. Ev ev heye. Ana di di karê dinê de jî yanî ez bêjim di nav de dîsanê werin vê de ka mê hespê em ê gula xwe bînin ya mê hesp dîsanê werin ad û mê wêneyekî bînin. Em giş ana îro bi wêneya em kar dikin. Em ê wêneyekî bînin beraq wêneyê mamoste Mezher be. Me anî. Baş. Çocuk bikin. Bala xwe dênê. Niha li vê de li cem me li ser adjustment wekî dinê jî heye. Hevton jî heye. Gelek hene. Em ê hineka li ser wana jî bala xwe dênê. Evana giştik xwesika ku em biceribînin. Evana her yek rengekê dide me. Bes a binî a chromatic ew ya me got çi bû ji bo Andy me behsa Andy Warhol dikir me got em behsa wî bikin gelekî. Ka veya jî em binerin. Ev ya jî hunermendên Emrîkî û hunermendên nûjen ev gelekî bi kar anîbûn. Ez niha ala xwe dênê çawa guhertinê dike. Heger tê bîra we kes di wêneyên di rojnama de, wêneyên di pirtûkên berê de bi vî şiklî bûn, ewlo bûn. Bi nuqta dihat çêkirin ji ber ku wê çaxê çap û kompûter wê bi nuqta distîn wek pîksel dibe û ca ew mezin dibe. Bala xwe dênê çawa dike. Ana ya sadeyî wextê ez mezin dikim ha. Ya din. Bala xwe dênê. Biçûçik hûn karin biçûçik bikin, karin mezin bikin. Bala xwe dênê çawa dibe. Yanî ev bû abstract ana. Ana wilo kêmtir dibe. Ha. A din reş û spî. Ana wilo. We dît bê çawa çêbû? Belê. Yanî tiştekî gelekî asan gelekî xweş. Ev yek ji karê ku dibe ku li cem me di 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 Procreate de heye ku alîkariya me dike ku em wêneyekî çêbikin. Ka em yeka din bînin. Glitch em wê bînin. Glitch jî ew jî glitch jî wê wê sûret dişkenîne. Bala xwe dê a yekê. We dît bê çawa dibe. Tiştekî hunerî didimere. Ê zane bi komputer, ê zane Ferat veya zane. Wextê ku berê wêne giran bûn, te ji komputer, te ji înternetê tişand ciyekî, wextê înternet hîn lewaz bû, hîn tişt gelekî pêş neketibûn. Wêne giştik ji ber wêne gelekî giran e. Wêne ê herî giran in, vîdeo wêne giran in wextê te dişîne. Faylê ê dokument yanî ê ku Word bin bi asanî çûn lê belê ê JPEG bana yan jî PSD bana yan jî ê PDF bana wek gelekî wext dixwar û gelekî tade bû heya ku dikiya ja carna qut dibû carna bi giştî neçû jê dihat xwarin wêne dihat bi vî rengî dihat wêne rast dernediketin hewlo kêm bûn kêmanî tê çêdibûn ji ber ku giştik nedihat ev yek. Ka em bala xwe bidênê bê adinê çi dike. Em werin vê de. Glitch okey. Û me klîk kir ya din. Wave. Bala xwe dênê. Çawa guhertinê dike. Ya din. Karekî nûjen dikare çê bike, kirî yanî ava bike ji xwe re bi vê bi vê bi vê ev gavanê hindik û biçûk. Vana giştik alîkariyê dike. Yanî va me sê tişt wilo me gotin. Wekî din jî hene. Yanî wek me got me got gelek tiştê dinê hene. Lê belê ev jî wêne çawa dike hûn dibînin? Ronî dike, tarî dike, ronayiyê zêde dike, kêm dibe. Belê rast. Lê belê ewana vana aliyê divê ku biçekî mere zanibe behre zanibe li ku belê li ku çawa divê ku mere zanibe ji ber ku bes ya dinê ya me behsayê kir ser Chromatic ew yanî me got alîkariyê dike ji me re ji bo gotê wêneyekê çê bike wek şêwaza Andy û me re kar tiştekî baş pê biafirîne. Belê Luqman gelekî spas bi rastî îro pir westiyay û gelek tiştên ez bawerim nû û balkêş bûn îro hunerekî nûjen û baş bû îro me behsa Andy jî kir. Belê. Belê. Ji bo wê kedê ku da. Em ê her xelekekê me behsa hunermendên evanê ku kesên navdar Ku bandor yanî navdar xwe tên dibêjin ê xwedî bandor. Navdarî ji kû de tê ku karîgeriya wan li gelek devera dibe yanî sinora derbas dikin û dibin wek aykon yanî Belê tiştekî paş xwe dihîle êdî. Belê belê. Yanî ew belkî gelek ji Andy meselen karî na hez nekin bêjin ew Andy ne hunermend bû yan rexna lê bikin. Lê belê Endî kar bandoriya wî li gelek hunera nûjen hebû. Heyanî ana jî yanî li seranserî cîhanê xelk wî tiştê hanê dikin û Endî ew tişta li pê derxist yanî belkî berî wî jî hebûn, tecrûbe hebûn lê belê Endî karîzma karîzma wî na ya wek hunermend û wek kesekî jî. Hişt ku derkeve yanî zimanekî wî xurt hebû, axiftina wî hebû, fedî nedikir, derdiket. Ew hişt ku ew hunera bela bibe wek gelek hunermendê din. Îja em ê em ê her carê em ê hewl bidin ku hunermendekî, behremendekî bînin ku vanê karîgerî kirine, bi çi şiklî karîgerî li cîhanê kirine û bandora wan heyanî ana jî berdewam e. Hêvî dikim ku ev xelek bi dilê we be û hetanî xeleka tê çavê we bera riya me be. Em ê hinek tiştê ne jî pêşkêşî we bikin. Heger hûn jî bixwazin tiştê we hebin ji kerema xwe re bişînin ji me re. Em ê gelek kêfxweş bibin ku em daxwazê we bi cî bînin û em ê bo re berdewam bikin da ku hûn jî karibin sûdakê ji van programa wergirin û karibin tiştina biafirîn riya hunera dîjîtal. Belê gelekî spas Luqman bernameyekî bi rastî pir balkêş bû spas ji bo keda te temaşevanên hêja heta roja sêşema bê duwazdehê nîvro bi dema Washingtona paytext bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.